Devam. Ha. Divê du heb meriv diçin, diyelim kî Ridvan û Zekî vêya du hebê dinê li parkekê rûdinênê. Belê. Xwe re xeber di, muhabet dikin, mêze dikin merivek aha ji wan wê de rûniştiye, serî wî pir mezin, govdekî wî ecayîb ustî û jî pehn pişta ustî wî aha mînanî ew bêlî. Belê. Yek ji heval ew ê ji wan herka yek ji hevalê xwe re dibêje, divê tu here sîlekî li pişt ustiyê vî xe, ez ê du sultanotî bidim te. Belê. Divê de tu ka perê min bide. Perê xwe hil dide, diçe li pişt wî disekine, yekî li pişta ustiyê wî de dibê şax tê de tê, mêrik berce nixerre de dibê çi bû çi bû? Yaw dibê lê min peh min tu bezemişî firan navê yekî dibêje min tu bezemişî firan hevalî kirî qisûra me vebaxşîne uzr dixwazim, mêrikî xwe de rûdinê ewa difire lê. Hinekî rû dinêrê, mêrik careke din dibê dest bi îcar here sîleke din xe di çar sman bi dest kewî perê min jî bide min. Perê xwe hil dide, diçe, wê sîlê jî lê dixe, bihanekî dibîne, dîsa li hev naxin, diçe, dîsa difitire. Car din tê îşte dibê ez ê 800 panotî derken, perekî rin jê distîne, çar pênc cara lê dixe, en sonê ew ê sîle xariye daha tamîş nade. Tamîş nade, yapişmiş yaxayî bi hev du dibin tînin, dibê law yaxiya min berde, berde. Hetanî eva pişta ustiyê te bi te re be û ew pere jî cêba wî kerîzî dabin tê pir pir qutanê min. Xalê Zekî ez destê te radimûsim em ê ana ser navê te ji te re bişînê. Hadê birayê min î. Hadê hurmet dikim spas dikim wa bi ser te mêser bicî. Hadê dest te radimûsim.